Wek. Zemankî de dibê zemanê ku li gunda bûn zaten ji berê de îsan ji hev diqahirî, dijminayî hebû. Dibê du mal dijminê hev bûn. Dijminê hev bûn pir li ser çi bû pir kîn bi hev kişandibûn, pir qayî bi hev kişandibûn, dibê pir ji hev kuştibûn. Pir ji hev kuştibûn. Dimîne îca gelkî dimîne dibê ê malka kuştî xortkî wan heye, gençkî wan heye. Ê malka di jî wan jî zirar mirar dîbû, kuştin tune bû qey her hal de. Dibê ew jî qîzik wan heye, qîzik pir delal e. Ev lawkê alî dijmin a, çav berra keçikê de yanî bi yanî bi qewl û resûlê çav berdidê hema newêre bêje. Zane ku nadinê. Zane nadinê dibê rojkê li cîkî li rêkê keçikê dibîne. Keçikê dibîne û ji xwe di ber xwe de wê kilamê bêje. Divê hela fehm bike bira. Wê kilamê bêje lawik kilamê dibêje. Dibê lê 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 keçikê keçikê ev diyara ketê diyar melûlê. Dibê daketin binê beriya ereban mirî ceh seridîn genim hûrên. Dibê heft xwînê min mala bavê te hene, tê ram dilê min ba te heye, newêrim bêjim ramîsan ke min kerem bike ji dêvra heft xwîna ve min qebûl e. Wer dibêje. Keçik dibê viya çiqa ehmeq e viya wer dibêje. Keçik dibê bes ez jî bêjim. Keçik jî dibêje lolo lawikê xelkê Malê me bar kirine, çûne zozana, berxê me bûne berana, çûme bêriya her du dana, pez mabû ser guhana. Dibê tu ne kerî, ez te bajom xana, tu ne qatirkî baş î, te bidim destê bazirgana. Here sewalê bike ji xortê geriyayî, ji kalê zemana, sewalê bipirsê bike ji keşîşê filac melê bisilmana. Eger kesî di dewrî zemana heft xûn daye bi ramîsana, xerab o, wir dihere. Ew ya li wir qediya zaten. Neyse îca em zemanê ku nifûs kaxed zarokê min du sê heb hebûn û nifûs kaxediya me tune bû, ene qeydkirî bû û bavê min jî wefat kiribû. Ewî zemana wer digotin, zarokê bavê min gelek miribûn, ez tenê dawiyê mabûm, ez jî neqeydkirî mabûm. Wer hasilî îca em çawa bikin, îca ez serê ez bigerim, gerek ez bêjim qey zarokê me hema sibe bi xêr mezin bin ya eskerî bên, ya sibe ya em bidin herin mektebkê, ka nifûs kaxediya wan tune û a min jî tune, ka çawa be. Îja ez ser digerim, ez gelek ciya geriyam, pirs û pirs û pirs û werhasilî îşê min ket ba nifûs memûrî bû, na qayimqayimlix bû. Qayimqayimlix îşê min ket wira. De zû de yê hebkî baş bi ruh naynim, min efû kin bibihirînim. Ez ê herim wira. Ez jî çawa me, ez jî em kurmanc in, ez cilê kurmancî li xwe dikim û ez ji te re bêjim çarçefê li xwe dikin, ew ê çaxa werê bû em Diyarbekir bûn zaten. Ez rabûm çarçefa xwe li xwe kiriyê û min lê xist, ez çûm û bi cilê dirêj im tabî û min kitanim jî belûyê zaten, ez çûm ber deriyê Qaymqaymlixê. Wê li wir wî jî îmze bikira. Rabû ez çûm ber derî, min zîlê xist, wê çaxa ne zîl bû, wê çaxa digot ew ê derî dixistin. Ewa ku pê li derî dixistin hebû. Min li derî xist, min dî carkê yê ku li ber destê qaymqaymê derket. Derî vekir. Got ne istiyorsun? Min got ne istiyorsun? Ji ber bir şey istemiyorum. Yalnız ez ê qaymeqam ez ê görüşmîş bibim. Min bi tirkî got wê çaxa tirkiya min hebkî çêtir serbest bû. Got qaymeqam beg felan yok. Yürü. Derî got cing û girt û çû. Girt çû ez rabûm hatim malê ez duşirmîş bûm. Nesedîn Xoca hat bîra min zemanê yê kurkim yê ket bîra min. Welle hînê min got xatir di cila jî de ye. Min rabû çend rot bi wê arê çû heftak neçû. Min rabû çû anî mantok li xwe kir. Min şarpak adem aqilê xweşik dizgûn da serê xwe. Û ez ji te re bibêjim min qonderak berê qonderê kapkê wan ha me bilind bûn me karibû pê xista. Min qonderak jî xist nigê xwe û min çentak jî ê xanima min ew jî xist piyê xwe destê xwe. Û tu li ku deynî eynî wî deriyê ku ez çûmê qayimqamlixê ku ji min re got qayimqam yoq. Ez çûm ber wî deriya, çûm ber derî min dîsa li derî xist. Min li derî xist, min dî berê dîsa eynisî derket. Min nas nekir. Min nas nekir got, Ha, buyurun hanımefendi, bo emriniz? Ji min re got. Min jî dîsa min bi tirkî got, min got ez ê qaymeqam görüşmîş bibim yanî ji bo ya wî. Got hemen, buyurun. A. Me xistin dir ez çûm ê kenê min jî di carikê diqahirim, carikê kenê min tê ez dibêm viya çima wê roja wer kir çima îro wer kir. Neyse min lê xist ez çûm hilkişiyam. Pêrkir çûm hilkişiya qatê dudiya qaymeqam rûniştiye ser kursiyê qasa wî li ber e. Înaniya we hebe ez bêjim belkî hûn bawer nekin ew ya derew tune. Yanî qaymeqaym qiyam kir. Yanî hema wek ku rabe yanî îkram bike. Yanî rabû û buyurun hanımefendi emriniz, hoş geldiniz, min got hoş bulduk. Ez rûniştim. Ez rûniştim got emriniz, min got hal mesele, min got ji bo îmzak me heye. Gerek te îmze bikirana. Got hemen, hemen. Anî hema kaxet îmze kir. Got başim üstüne. İyi günler. O rabû ez derketim ez hatim hay hay. Min got welle hînê carna xatir di cila jî de ye. Him xatir di ziman de ye him di cila jî de ye her du jî. Ev cilê kurmancî çû. Ê temam cilê min dirêj bûn hema çarçefa min li min bû. Ew ê çawa wer me li xwe dikir. Ev çima wiya wer kir? Demek di her derê de jî yanî ew îtmazî îşte çêdibe cara wer çêdibe. Îja me neyse em hatin welatê Anadolê em hatin ji bo îşê dewletê em hatin. Em wiyê din li wir bihêlin. Em hatin ji bo îşê dewletê. Em çûn ez jî carkê wer bû wer nerhetîkê bi min girt ez zêde nerhet im. Ez mêvandariya me hema ez pir nerhet im. Pir. Û lawkê min jî bi min re ye. Lawkê min jî bi min re ye min got layê min wele zûka min bigihîne xestê acîlê ez pir rehesiz im. Ez nikarim debara min a be ha. Ez jî nikarim yanî xwe wiha nazik mazik bikim. Neyse. Rawik min anî, min anî ez çûme ber deriyê acîlê, min bi derî girtiye, ez zika pişt û diqelibim debara min nabe. Debara min nabe û ez nalîna min û ma wecihê min ebede kesik nedibê tu hey tu tuneyî min naxin hundir. Ez nêrim kîja ji derve tê tekerlekî sendeliya ğirr wan dixe hundir. Acîl. Yek din tê dixe hundir, yek din tê dixe hundir. Min nerî ez mam werê. Ez nikarim bêjim çima hûn naxin hundir jî min got wê bêjin bi siranî bekle acîller war. Wê wer bêje îca. Hemen wî ku personelê vanê ku nexweşa tîne hema min va kirê. Min got hela oğlum gel hele gel. Ha min got gel gel benî tekerlekli sendelyaya koy. Got temam sêze. Wiha min xist tenkerliklî sendeliyê û min rabû hebkî jî ewa tedî xwe li alîkî û carê naliyan zaten ev berê naliyan boş weşipiya bû û rabû hema min anî. Çawa min anî hema got acîl acîl çabok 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 û min xistin hundir. Min xistin hundir wele min ayene kir îlac mîlac ji min riyaz kir derketim. Law min got welle hîn dibê axlamiyan bebeye mama yox doxrîdir. Min got dêmek çima wana di tenkeleklî sendeliya de bû zû dixist hundir û ez kira bimira çima şipiya min bi dêrî girtiye. Ez hiqa dinalim, hiqa nerihetim, madê min çawa bûye min naxir hundir. Dêmek her hal de her tişkî dermanî wî heye. Yanî dinya wiha hatiye wê wiha here. Carna wer lazim e. Yanî kes nabe tu kî, tu ji ku yî filan bê van xelk qiyafetê meriv, peyva meriv û wê meriv dinêre, gêyima meriv jî dinêre, peyva meriv jî dinêre. Ê wer e, ê ku meriv nas nakin. Êja wanî ye, êja ka mê bên çi? Neyse ka ê ya yê hûn zanibin her derê îsmazî jî heye û xatir û qîmet jî heye û hinî qîmet di mal de ye. Hinî qîmet di zanebûnê, xeberdanê û geyîmê de ye. Hinek yanî her kesê qîmetê wan, xatirê wan di tişkî de ye yanî. Ew îca bira hema ewa meriv li ba Xwedê Teala hebe, ev dê gunekar in wê dinya derbas bibe. Bi çi hawê hebe wê biqede. Xwedê Teala me jî man û Quranê neke înşellah. Ê wele wanî gelî ewlada, gelî keçika, gelî îsana, gelî xwe û bira, gelî yanî dimê her tiştkî îtmazî heye bira hûn zanibin. Lê belê li ba Xwedê Teala îtmazî tune. Meriv çawa be meriv her ser emelê xwe. Meriv û emelê xwe ye. Înşellah wê Xwedê Teala me nespêre emelê xerab, zimanê çeper û îmana me kavil bike, emelê me salih bike înşellah, me ser ya rast şaş neke, me ji îman û Quranê neke û bimînin li xêr û xweşiyê de û înşellah hûn ê biecibînin. Yorum ve beğeni atarsanız seviniriz.